Dem baş şagirtên hêja û delal, hûn çawa ne? Ez hêvî me hûn baş bin. Em ê îro mê waneyek nû bibin. Ji xwe destpêkê ez ê weke çîrokekê ji we re bêjim. Di baxçeyê mala me hin hin gul hebûn lê gulên jê venebûbûn. Du gul tenê vebûbûn û sê perperîk jî difiriyan. Her perperîkek xwe danîn ser gulekê. Ev perperîk xwe danî ser vê gulê. Perperîka din jî hat ew jî xwe danî ser vê gulê. Ji xwe me gotibûn sê perperîk bû. Perperîka dî gula wê nebû, gula wê nebû ew tenê bê gul ma. Li vê dê me nas kir ku sê perperîk cem me hene, hejmara sê em jê re dibêjin kit e. Ji xwe wana me hejmarên kit û cot e. Hejmara sê kit e û hejmara du cot e. Niha em ê mînakekê bibin. Hejmara Hejmara şeş kit e yan jî cot e. Em ê çilo nas bikin? Ji xwe em ê hejmarê xwe ji sifir em ê do do lê zêde kin heta em bigin hejmara şeş. Heger hejmarek zêde cima ma ew hejmar ew ê kit be û heger hejmar cime neman ew hejmar cot e. Em ê sifir dest pê bikin. Sifir, sifir, yek, hejmara dî du. Du, sê, çar. Çar, pênc. Hejmara piştî wê şeş. Û wa gotiye heta hejmara şeş dibê hejmara şeş kit e yan cot e. Ji xwe me ji vir me yekê me du do me lê zêde kir heta em gihane hejmara şeş. Ti hejmar li cem me neman. Wa gotiye hejmara şeş. Li vê dê me nas kir ku hejmara şeş hejmareke cot e. Mînakeke dî. Hejmara 21. Kit e yan jî cot e. Em ê dîsa ji hejmara sifir em ê dest pê bikin heta em bikine hejmara 21. Li vir te hejmar li cem me neman hejmareke cot bû. Lê niha em ê meyzên ma hejmar li cem me meyne ya na. Sifir, sifir, yek, du. Du do sê çar. Çar pênc şeş. Şeş heft heşt. Heşt neh deh deh 11 12 12 13 14 14 15 16 16 17 18 18 19 20 20. Ka niha em gihane hejmara bîsta. Heger ez di du wan li hejmara bîsta zêde kim ew bê çiqas mire? 20, 21, 22. Wê hejmar li vê derê 22 mir dekeve. Û wan gotiye hejmara 21 kiteyan cote. Li vê derê yek zêde dimîne. Ji xwe hejmara 21 wê kite. Çima? Ji ber ku me got yek zêde ma. Dema ku ez di dua lê zêde bikim ew ê hejmar bi me re 22 derkeve. Em dikarin bi awayekî dî jî, rêbazekî dî hejmarên kit. Hejmarên kit çi ne? Yek Sê Pênc Heft û neh. Ev hejmarên kit in. Yek, sê, pênc, heft, neh. Hejmarên cot. Hejmarên cot. Sifir. Dido. Çar. Şeş. Û hejmara heşt. Li vê dê hejmarên kil cime hene û hejmarên cot. Ji xwe divê hûn vanake hûn baş zanibin bê hejmarên kil çi ne û yê cot çi ne. Niha ez ê mînakekê bidime we. Mînak, heger ez bêjim 23 em ê destpêkê em ê li yekanî mêzênin. Yekanî li cem e sê ev yekanî ye ev dehanî ye. Em ê li yekanî tenê mêzênin. Eşê me ji dehanî nîne. Li yekanî mêzênin. Ev pêpilka ya yekanî sê ye. Sê ji hejmarên kit e yan ji hejmarên cot e? Hava ye. Sê hejmareke kit e. Me'etu ev hejmara 23 kit e. 46 Ev yekanî ye û dehanî. Em ê tenê li yekanî meyzênin. Pêpilka yekanî çi hejmar e? Şeş e. Ka em meyzênin di nav hejmarê menî kit de heye şeş? Na. Hejmarê menî yê cot va ye. Ev hejmara şeş e. Naxwe 46 hejmareke cot e. Waneya me bi dawî dibe, em ê niha hîndarî bi hev re çareser bikin. Ka hûn jî hîndarî li ser rûpela sih û do vekin, em ê pirsê xwe çareser bikin. Pirsa yekê, em hejmarên cot bixin nava giroveran de. Hin hejmar ji me re nivîsandine ji hejmara sifir heta hejmara bîstan. Niha yek bi yek em ê bêjin ma ev cot e ya na. Hejmara sifir cot e. Hejmara sifir kam du du lê zêde bikin. Sifir, yek, du, du, sê, çar, çar, pênc, şeş, şeş, heft, heşt, heşt, neh, deh, deh, yazdeh, dozdeh, dozdeh, sêzdeh, çardeh, çardeh, pazdeh, şazdeh, şazdeh, hevdeh, hejdeh, hejdeh, nozdeh, 20. Ev ê mexsine nava groverê de ev hejmarê çi ne? Hejmarê menî cot in. Pirsa duyem, em hejmarên kit bixin nava groveran de. Dîsa heman hejmar in, em ê bes yê vê carê me yê kit bixine giroverê de. Sifir hejmareke kit e yan cot e? Cot e. Yek hejmareke kit e. Sê ew jî kit e. Pênc Heft. Neh. Niha yê du pêpilk em ê lê meyzênin, yekaniya wê me meyzênin. Heger ew hejmar yanî cot be yan kit e. Li vir ji xwe deh e, ev yekanî ye, ev dehanî ye. Pêpilka yekanî hejmara sifir e. Sifir li vir cem me. Cot bû yan kit bû? Cot bû. Êşê xwe jê nayîne. 11. Yekaniya wê hejmara yek e. Yek li cem me kit bû? Erê. 12. Yekaniya wê hejmara dido ye. Dido hejmareke kit bû yan cot bû? Cot bû. Êşê xwe jê nayîne. 13 ev yekanî ye, ev dehanî ye. Sê hejmareke kit bû yan cot bû? Kit e. Ev hejmara 13 kit e. 14 hejmara çar cot bû yan kit bû? Ji xwe cot bû. Êşê xwe jê nayînin. 15 li vir yekanî ye û li vir jî dehanî ye. Pênc hejmareke kit bû. 15 hejmareke kit e. Şeş hejmareke kit e yan cot e? Şeş me li vir nexistiye nava groverê de hejmareke cot bû. 17 Li vê de heft pêpilka yekanî ji xwe heft e. Heft kit bû yan cot bû? Vaye me xistibû nava groverê de. Kite. 17 kite. 18 hejmara menî heşt ji xwe hejmareke cot bû vaye. 19 li vir yekaniye li vir dehaniye. Hejmara neh kit bû yan cot bû? Ha vaye mexsiya nava giroverê de ev kite. 19 kite. 20 Yekanî sifir e. Sifir hejmareke cot bû yan kit bû? Vaye ya cot hejmara sifir e, em îşê xwe em jê nayînin. Pirsa sêyem, em valahiyên li jêr peyvên cot an jî kit dagirin. 21. Kamil yekaniya wê nameyzêne, ji xwe yek me gotibû. Kite yan cot e? Sifir cot bû lê yek kite. Meydeynin kit. 12 hejmara dido kite yan cot e? Vaye ya cot hejmara didoyê cem e. Menetu 12 hejmareke cot. 24 hejmara çar kite yan cot e? Va dîsa li cem cot e hejmara çar. 24 hejmareke cot e. Deh Sifir ceme ye. Sifir hejmareke kit e yan hejmareke cot e? Vaye di nava giroverê de ye li cem cot e. Sih û do. Li vir yekanî, vir jî dehanî. Di do hejmareke kit e yan hejmareke cot e? Vaye hejmareke cot e. 26 hejmareke kite yan cot e. Em ê li yekanî mezênin şeş vaye li cem cot e. Hejmara 26 cot e. Em wer rexê dî sih û sê hejmara pêpilka menî yekanî hejmara sê ye. Sê kit bû yan cot e? Ha vaye. Kite. 22 Pêpilka yekanî do ye. Ew hejmar kite yan cot e? Vaye hejmara do cot e. Sih. Pêpilka menî yekanî sifir e. Sifir di nav hejmarê menî yê cot de ye. Hejmara sih cot e. 13 ev yekanî ye, ev dehanî ye. Pêpilka menî yekanî sê ye. Ew hejmar kit e yan cot e? Vaye ev nava groverê de ye li cem kit e. 27 Yekanî dehanî Pêpilka min yekanî hejmara heft e. Heft jî li cem kit e. Hejmara menî 27 kit e. 16 ev yekanî ye dehanî ye. Pêpilka min yekanî hejmara şeş e, ji xwe şeş li cem cot e. Me waneya xwe bi dawî kir û heta waneyek nû bimînin di xêr û xweşiyê de.